Eslê me em ji Wanê hatina û bavê me heta jûr hatiya. Hatî du salan Amedê mayiya û duwê derbasî Mardînê bûya, li Mardînê îskan bûya û ev jî ev sala 1993 em hatine Amedê îskan bûna, şaxa ku gund şewitandin. Ew wê ya tarîxê ya nizanim. Yanî ez zanim bavê me hefta Hisên û Elî lawê xwe ji wê dê hatine. Eşîra Miqrî. Yan me bihîstiya ji Uzalpê ne. Feqet beriya wê jî dibê ji Îranê hatine. Wan û Ecem Alha dayiya û hinikî derbas bû hinik li hîn wê dê ne. Belê. Na. Ez hefteyê carekê di roja pazarê ku ez misaîd bim, ez tê vê dê yanî zemanê xwe derbas dikim yanî bêhna xwe derdixim yanî me çişkî girt baş e, me çişkî negirt jî em vedigerin der malê. Ev ê sê sal yanî. Masî hene, masî Dîcle nehîrî nehîrkî bereket a, bi xêr a yanî xweş yanî masî wî jî hene, şîkaya wî jî heye, her tiştî xweş e. Apo te behsê Wanê kir, te got em zû dihatine, aqabaya li wir hene hûn diçin tên hûn hev nas dikin an ne? Gelek koçberiyan de gelek paşê malbatan hev nas kirine. Rast a lawê pismamê bavê min zavê me ya ew û wan yanî bi hevdû ket lîskê min nedî yanî ew ara sira derin û tê ew xwişka min feqet yanî nebû qismet li wan rast nehatim yanî min dînî jî min ew di vê dê ya Amedê min dîn û me li hevdû pirsî got miqrî na me ew dawetî mala xwe kirin min got li vê dê bin got îşê me ya nesekinî ew qas e yanî em salixê wan din yanî li wê dê hene merivê me na eşîra me na. Feqet yanî wa zêde em bi ser dû neçûne hatine. Yanî şexsê me olarak em Şidarê hene, em Stenbol pir in, em li vê dê pir in. Yanî pir û pir in bûn. Ez ji vê dê û heya Wanê silava li eşîra xwe temamê hemşeriyê xwe yê Wanlî dikim û ez destê mezin a çavê biçûka radimîsim, maçî dikim û Xwedê Teala yar û yardimciyê wan û temamê misilmana bî û ez silav û hurmetê xwe dişêrim ji wan re emanetî Xwedê. Esselam aleykum rojiya wan û îda wan jî nakî de pîroz dikim. Spas xweş bî. Apo tu dawî heftê tê vir ne wisa? Roja pazarê, roja lehlê. Masî hene bû? Masî ku av pir bî, masî tune. Wextê ku av hindik bî, masî hene. Belê. Peyde dibin. Çend sal her sal tê çend Ew sê sal ez dema rojê pazara müsait bim, setê bim mesî. Çiqas rojê masî derdikevin kîlo? Wala wanê vî malzemeyê xwe Belê. Rojê yani her carê em 3 kîlo 4 kîlo em digirin. 4 3 4 kîlo ne. Yani te masîwanî kiriye an hema tu taze ji bona wadî tê? Ya masî hemû şosa û dema hatî. Belê. Masî nekiriye. Tamam tu devam bike ez te bikişînim ama. Ben nereye çıkardım Ümit yalan mı söyleyeceğim? Hele ya, ya şu demek bugün beni gerçekten çok mutlu ettiniz ha yeter. Buyur. Böyle su görmüyor, yabancı derken bizim şeyde de aklımdan beri. Böyle arkada kaldı. Bu bir taraftan muhabbet ediyoruz, onu yalnız bırakmıyorlar. Ne için muhabbet ediyorlar? Ben kendi yalnız bıraktım. Ben ne bileyim haber yapıyor yapmıyor. Ben ne bileyim yani. Anında yazayım mı? Ben yalnız kalınca ben kendimi kötü hissediyorum ya. Sen de yoldaşsın ben de yoldaşım. Aynı bana nasıl bakıyorsunuz aynı bakıyorum. Bana bir tane kadın değil ki bizim için. Aynen. Sen gidiyorsunuz ya bisikletiniz var diye gelip bize gidiyorsunuz. Onu planlayıp götürdüm. Evet. Gazete Ya var mı? herkes kendi. Gazete var gazete. Yok lan. Tamam var da üstüne otur demedik yani. Ben Onun üstüne, için ne, ne diyeyim? ben üstüne uyudum mesela bugün. Uyumak farklı, oturmak Niye? farklı. Çimenlikte ne var sana Bak onu konuşalım. demek istiyorum. Ortaya geliyor. Para benim, sen benim. Benim elim niye bu ara kirli? Apo masinayin. Taka ne girtin? Hep gibi. Ha. Sen bisikletin yüzünden ben bir şey dokunmadım. He. Hani şabi de, o şabi gire. Oley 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 oley. Halil Hmm. Bu poşete de çekirdek kabuğu atın. Ama üzerine. Abi şu poşete de çekirdek kabuklarını atın. Tamam. Tamam. Daha Enesler de geliyor ha. Neyse bu dayının keçi uzun orada varmış. Bir de diyor niye oturmadın beklemediniz dedim. Saat 3.30. Ben mi gideyim? Hepsi çıkıyor değil mi? Kadınların Yüzyılı kitabımız dünyada ve Türkiye'de kadına ve kadın kimliğine karşı bu yüzyılda da devam eden ikincileştirme, yok sayma, nesneleştirme, sömürü ve şiddet koşullarında kadınların geçmişten bugüne nasıl mücadele ettiğini, olan bitene dair düşüncelerini ve geleceğe dair öngörülerini anlamak, dinlemek ve duyurmak istediğimiz bir söyleşi serisinin ürünüdür. Ötekilerin gündemi internet sitemizde yayınladığımız bu söyleşilerde ulaşabildiğimiz kadınlara dört düşünsel soru yönelttik ve yanıtlarını sınırlandırmadan, kısaltmadan olduğu şekliyle sitemizde yayınladık. Elinizdeki kitap bu söyleşilerin derlemesidir. Söyleşilere başlarken sadece aktivist veya siyasetçi kadınlara değil, toplumun her kesiminden kadınlara ulaşmaya çalıştık. E-posta ve sosyal medya yoluyla birçok kadın ve LGBTİ kurumuna sorularımızı gönderdik. Söyleşiler öncesi Ötekilerin Gündemi sitemizde haber yaparak sorunları yayınladık ve katılımın geniş olmasını sağlamaya çalıştık. Sonuç olarak bize ulaşan 40 kadınla söyleşileri gerçekleştirdik. Birçok kadın da zamanları olmadığı için katılamadıklarını belirtti. Sorduğumuz bu dört soruya verilen her yanıt toplumsal cinsiyet özgürlüğünü savunan bizleri yarınlara dair hem heyecanlandırdı hem de aydınlattı. Söyleşilerdeki kapsamlı anlatımlar, toplumsal dinamikler arasında kurulan bağlantılar, düşündürücü doğrudan tespitler, büyük bir mücadele tarihi ve pratiği çok seslilikle birlikte etkileyici bir bütünlük oluşturuyor. Okurken kadınların yaşamın her alanında düşünceleriyle, emekleriyle, sanatlarıyla ve özgür kadın kimlikleriyle toplumu dönüştürücü gücünü fark ediyoruz. Toplumsal cinsiyet özgürlüğü bilinciyle yarınlara dair daha kararlı olmamızda yolumuzu aydınlatan kadın özgürlük mücadelesinin öznesi tüm kadınlara, toplumsal barış ve aydınlık bir gelecek için adalet arayışlarını sürdüren Plaza del Mayo annelerine, barış annelerine ve cumartesi annelerine, ekoloji savunucusu Karadeniz İkizdereli annelere ve kendileriyle birlikte dünyayı ve yüzyılı aydınlatan kadınlara tekrar merhaba. Söyleşileriyle bu kitabın ortaya çıkmasını sağlayan kadınlara, kitabın ön sözünü yazarak katkısını sunan Mukaddes Erdoğdu Çelik'e, düzenleme ve düzelti için Özlem Sezer'e, kapak tasarımını yapan Gülizar Ünver'e, Grafist yayınlarına, Berdan Matbaası'na ve emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Sözü fazla uzatmayalım. Kadınlar dosyamızın bu söyleşilerini sizlere sunarken hepimiz suçluyuz. Erkekler, erkekler, erkekler daha suçludur diyoruz. İçten selamlarımızla.